Hunermenda şox û şeng ya Kurd Rojbîn Kizil strana xwe ya bi navê Ji te hez dikim kire klîp. Klîba xwe li navçeya Nisêbînê ya ser bi parêzgeha Mêrdînê ve kişandiye. Stran û klîp bi kameramaniya Zana Kizil û bi alîkariya xwişka wê Fehîme Kizil hatiye amadekirin. Gotin û muzîka wê ji aliyê Rojbînê bi xwe ve hatiye nivîsandin, aranjeya wê jî bi xwe kiriye. Strana wê ji doh ve li ser platformên medyaya civakî û li ser YouTube'a wê bi xwe jî hatiye parvekirin. Heta niha bi hezaran kesan lê temaşe kiriye, em ê beşekî jê bibînin.